İsal hejmara geştiyarên ku serdana bajarê Amedê, Rehayê û Mêrdînê dikirin ji sedî nod û pêncî ket. Sedemaveyekê jî tê diyarkirin ku zêdebûna hejmara tuşbûyên koronayê û nexweşiya pandemiyê ye. Lê bi hatina havînê hejmara geştiyaran hinek zêde bû. Lê dîsa jî negîş reqamên salên borî. Hejmara geştiyaran bi sînordar e. Lewra geştiyarên biyanî îsal nehatin Amedê. Bi tenê geştiyarên ku ji nava Tirkiyeyê tên Amedê hene. Ew jî li hin ciyên dîrokî digerin, hin sureta dikşînin û diçin. Ez xelqê hênê me ji xwe li we rûdinim. Em cara tên vadara torên ji İzmîrê hatine, me hatin bi got li we bira bigerin. Kalê wan li we bû çûye İzmîrê. Ew hatine li we me got bira ciya mezekin bigerin bibînin. Wallah pêta çûnên me wan nedîne, neçûye bawa. Vay pêşta çû merhebe îstov kir dûwan dişim. Yani nexweşî heye Nexweşî heye, nexweşî pir e wallah. Her taraf nexweşî heye. Her hale millet ew qedî dîqet nake. Rewşa esnafên ku debara xwe ji serdana geştiyara dikirin jî xirabe. Malên ku ji bo turîstan amade kiribûn di destê wan de man. Lê bi tenê li ser dezgehên xwe raxistine û dixwazin bifroşin. Dikandar ji bo ku bajarê Amedê ji bo geştiyara baştir bidin nasîn, hin alav jî li keleka rê difroşin. Wekî em bêjin şal û şapkên bajarê Amedê ji qumaşên wisa motîfên Kurdî, ji aliyekê ve jî ji bo ku li ser seraceya wisa alavên ku tên zelqandin amade kirine ku bifroşin. Hejayê gotinên ku beriya pandemiyê 307,000 geştiyar serdana bajarê Amedê kiribûn. Lê îsal 3,000 geştiyar tenê serdana Amedê kirin. Geştiyarên ku tên jî bi rojane li ciyên dîrokî digerin û bi şûnda ve digerin. Geştiyarên ku serdana bajarê Amedê dikin bi taybet dixwazin li ciyên dîrokî bigerin. Ji wan ciyan yek jî ciyê pira dehterî ye. Heman demî de serdana bedena Amedê jî dikin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.